Yanî baş, Silav û gilav ji navenda radyoya Bûyerê FM wekî me da zanîn dê mêvanê me Doktor Menal Mihemed Hevserokê Desteya Tendirustiyê li Herêma Cizîrê diriya xeta telefonê re tevlî me bibe. Destpêkê dibêjim spas bo vê derfetê roj baş. Roj baş, silav û rêz. Silav bona te jî Doktor. We ji xwe di daxuyaniyeke xwe de hikûmeta Sûriyê tohmetbar kir ku nabe alîkar di babeta rêgirtina li belavbûna veyrusa koronayê. Her wisa we hikûmeta Sûriyeyê wekû berpirsa ketina welatiyekî herêmên Rojavayê Kurdistanê destnîşan kir. Em îcar dixwazin hûn me têxin çarçoveya vê daxuyaniyê de hûn bêhtir ji me û guhdar û temaşevanên me re şîrove bike. Silav û rêz dîsa ji bo nî hemû temaşevan û guhdarên Bûyer FM re. Spas. Ji xwe jî Desteya Tenduristiyê û Rêveberiya Xweser xiliya wê ezmê hebû. Biryar da ku kes wê ji derveyî herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê wê derbasî hundir nebe eger 14 roja di bin karantîna tenduristiyê re nemêne. Ji bo roj jî li gor agahiyê me hebûn me ji hemû deriyê sînora re ev talîmat hatine şandin. Li gor agahiya ino belafira belafir ji Şamê heta Qamişlo ew jî wê rawestandin. Lê bê mixabin min dît ji nişkê ve hinek teyara an jî firok ji Şamê heta Qamişlo bêyî hemahengî, bêyî tensîq bi Hey'a Siha re an jî Xiliya Ezmê re. Ji bo lo jî bi rastî ew ew Kar û ew pîlanê ku me digotin hemû jî serûbin û hevdû bin, ne tenê ino serûbin û hevdû bin, bi rastî jî kesê dirêcî bila fergehê de bûne alîkar ku ew kes in gelek wa kesê ku tên bi qaçaxî derbasî nav gel bibin bê ku çavdêriya tenduristiyê derbas bibin. Ev nakê metirsîdar e ji bo ku li Şamê hinek haletê korona hene fa ev metirsîdar e ser wek dibêjê saxlemiya herêmê. Ê em jî mecbûr man ku em wê belavokê derxin, em nîzam bire berpirsyariya xwe re bê û eger haletin ji koronayê derkevin ew berpirsyar in. Doktor li gorî şopandina me gelek rêwî ku ji Şamê hatin em bibêjin pêşwazî li wan bû. Hejmara wan çiqas e, tedbîrên ku derheqê wan de hatin standin çi bûn? Heta niha teqrîben dora 60 Ji bayê ku hatine di karantînê de ne, hinek ji wan nakê nexweşiyê wa giran bûn, nexweşiyê penceşêrê bûn. Ew nakê ji wa fehs hatine çêkirin û ew nakê ji hecra minzilê ji we re hate kirin. Êdî ev nakê êdî ev nakê ji xwe niha di hecrê de ne, di navendeka hecrê de ne, di ji wa re hemû pêdiviyê wa ê jiyanê têne qedimandin, karê wa xizmeta wa tê kirin. Ev welatiyên me ne, ne zindaneke ne yanî. Welakin ji bo nê em wan nake biparêzin, ji bo nê em gel biparêzin, ev nake di bin çavdêriyê de ne. Doktor, hejmareke din ji xwendekaran bibêjin, li gorî agahiyan jî navê wan hatibû destnîşankirin ji alî Wizareta Xwendina Bilind ya Sûriyê ve ku gihane Qamişloyê berî du rojan. Ew derheqê wan de we tu bêjin rênma an tedbîr standin? Niha ew navê ku bela bûn ser toreya civakî ew nav li cem me jî hebûn bos welakin kesê ku ji wê belafirê hatin ew kes bûn ê ku hatin ser rê benda ma dîtin ma ew jî tevlî wa kesê hicrê bûn lê gelek ji wana kê ji wa navê ku dibêjin bi rastî jî diriyê qaçax re an jî heke hatibin yanî em gelekî ne piştrast in ku ew eded hemû hatibin eger ew jimar hemû hatibin jî bi rastî jî ji xwe rêvebirê belafirgeha Qamişlo an jî endamê rejîmê bûne alîkar va kesa re ku derbasî yan navçeyê ku nîzam li wê desthilatdar e yan jî birêne fer'î birêne dizî weke sivîla derbasî navçeyê kirin ji xwe ji bo roj jî em bû cihê gengeşiyê û ev nake me ji bo roj me desteya tenduristiyê belavok derxist ku eger halatê koronayê tûş bibin li vê dê îsabat xuya bikin ew rejîm berpirsyar e. Gelek nexweşxane doktor kêmasî û kêmanî xistine xizmetên xwe bona nexweşan ku tên pêşkêşkirin. Her wisa ew nexweşxane pereyên zêde ji malbatan malbatên nexweşan ji xwe distînin. We destwerdan di vê mijarê kiriye gelo her wiha komîteyên we yî şopandinê em bêjin we çêkirine ka karê wan çi ne di vê çarçoveyê de? Grûp ji xwe jî niha grûpê me şopandinê ji xwe ê normal hene û niha jî ser wa meşafîya sekinin. Gelek meşafî rastî hêşiyarê nivîskî hatine. Gelek rastî jî niha em biryarina. Em heqê hinek gelek me şafiya divê werin standin di her du roja heta belkî hinek ji wan heke bibîne hedê girtinê jî. Fe ji bo rojê dîsa jî ez hişyarî didim gelek nexweşxane, textor divê dema hestiyar de bi rengekî exlaqî, bi rengekî rast tev bigerin ji bo nê em karibin alîkariya miletê xwe bikin. Dixwazim vê jî bipirsim doktor, sedemên dirêjkirina heyama qedexeya hatûçûnê eger heye em bibêjin hîn jî zêdetir bibe qedexeya hatûçûnê yan? Niha em li gor roşê em şopênin, yanî korona li Tirkî ber bi zêdebûnê ve diçe, li başûrê Kurdistanê bi vî rengî, li Sûriyê bi vî rengî. Hîn vîrûsê korona seytira ser nehatiye kirin. Feşbûro jî gerek em xwe biparêzin vê li gor wed'ê hewîrdorê, li gor wed'ê halatê ku li vê dê eger halek rû bidê tematîkiyên wê 15 roja wê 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 dirêj bibê. Fe em jî rewşê dişopênin li gor tiştê ku rû bidin em jî mê wek dibêje reaksyon em ê nîşan bidin. Nirxandina we ji tedbîrên ku li herêmên me hatine wergirtin çi ye doktor? Gelo pirsgirêk derketin di çarçoveya kar û xebata we de anku xelel? Ya ev nakê ji xwe mesela tecrûbeke nû a di rêvebiriyê de, di hatin û çûyînê de, di meseleyê saziya de, di meseleyê pêdiviya de, di meseleyê rêxistinkiravê de ji xwe jî tecrûbeke nû wê. Ev tecrûbe wê bê Şaşitî wê bê kêmasî wê nebê, derfet û îmkanatê desteyê jî ne li gor weka tê xwestin ji ber ku em di rewşeke embargoyê de û di rewşeke hîsarê de dijîn. Fe ev tecrîbe nû ekîd e wê dewletê mezin bûn di wextê rûbirû vê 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 haletê hatin ew dewlet rastî gelek kêmasî ye û tişta hatin. Gelo rewşên şubhetê ango gumankirîn bêjin bi ketina vîrûsa koronayê We dîtine di nava herêmên me de heger hebin jî hejmara wan çiqas e? Niha bi rojane bi rojane girî ji me re tên, nexweş tên, em wanekî fehs dikin, em wanekî dimêzînin bes heta niha ti kesekî ku tekîd bû in welat nexweşî lê tûş bû hê haletê mentiqê me tune ne. Em bêjin navendên we hetanî çiqasî em bêjin amade ne doktor? Cahiziyeta van navendên me yê tenduristiyê Ku van nexweşan an rewşên ketina bi koronayê pêşwazî bikin. Niha ji xwe em hemû em karatê xwe bi kar tê ji bo nê em navendê libertuarê amade bikin, em navendê hicrê amade bikin, em nexweşxane amade bikin, em cîhaza bînin. Ev hemû ev hemû em niha em kar û barê vê nakê dikin. Ez dixwazim behsa têkiliya we bikim doktor li gel Rêxistina Tenduristiya Cîhanê çawa birêve diçe. Ti pêwîstî an em bêjin pêwîstiyên tenduristî ji aliyê wan ve hatiye pêşkêşkirin bo we? Ji xwe ji destpêka vê krîzê ve me bi danûstandin bi hemû rêxistinên navnetewî re kir, yek ji wan jî WHO, Munezemata Sihha Alemî. Lê mixabin heta niha ew tiştê ku gotin di asta soza de maye, kesî tiştekî pratîkî ji me re neqedimandiye û ti alîkarî heta niha ji me re nehatiye. Di dawiyê dixwaze behsa destpêşxeriya te bikim ya kesayetî. Doktor Menal, ji xwe destpêşxeriyek te hebû ku neştergeriya jinan ya lezgîn we dabû destpêkirin, her wiha rewşên zayîna sirûştî bê beramber li hemû nexweşxaneyên Qamişloyê. Hûn dikarin bêhtir behsa vê destpêşxeriyê bikin? Ji xwe min dît weke erkekî ku xwe weke ez doktorekî jinê li bajarê Qamişlo ne weke hevserokê desteyê tenduristiyê weke tixtor. Min dît wacibekî min e ku ez ji bime alîkar vî gelê here. Ji bo roj min ev destpêşxerî dest da pêş û min xwest hevalê min tixtorê hevalê min di beşên nîsaiyê de jî û di wa beşê dî de jî tevlî min bin ku em karibin bine bersiv û ew pirsa ku te dikir in wan nexweşxane bihayê xwe gelek dixin dixtor hele dixtor heqê xwe dixin belkî em bibine bersiv ji bonî ew halet çênebin bi rengekî tewî bi rengekî exlaqî dîsa jî ew destpêşxeriyan destpêkê min gotibû heftîk lê dîsa jî min dirêj kir heta ev rewşa hatin û çûyînê qedexe wê hebê wê ew destpêşxeriyan berdewam bike heta niha jî çend emeliyata ez şixulî me û ez min ji hemû nexweşxane re gotiye ez amade me eger halatê safî hatin weke kes ez ê karim bikim. Ti doktorên din, ti bijîşkên din tevlî vê destpêşxeriya te bêjin wekî. Doktor, çend doktorê ciraha ji min re gotin ku em jî amade ne, Doktor Wead got, Doktor Behcet got, Doktor Mihemedin Şêran got, Doktora Şêrînî ya Mexberê got ku eger ev em jî tevlî te dibin, eger çi hela çêbin em jî tevlî te bibin. Spas ku tu tevlî me bû Doktor Menal Mihemed, Hevserokê Desteya Tenduristiyê li Herêma Cizîrê bimîne di nav xêr û xweşiyê de. Guhdar û temaşevanên me em li vir beşê xwe yê hevpevînê bi dawî dikin. Li bendî me bin xeleka xwe ya gulava sibehê bo re berdewam dikin.